Nirxê derman li bajarê Kobanî bilindtir dibe. Her wiha çend corên din li bazarên bajêr nemane. Roj bi roj nirxê derman li tevaya Rojavayê Kurdistanê bilindtir û kêmtir dibe. Bi taybet li bajarê Kobanî ku welatiyên bajêr gazindên nebûna çend corên derman dikin û dibêjin, Em neçar dibin ku biçine deverên jêr kontrola rejêma Esed ta ku dermanê pêwîst peyda bikin. Welatiyê Kobanî bi navê Muhsin Îbrahîm ji ARKê re got ku ew niha nikare derman ji bo dayika xwe bikirin ji ber ku nirxê yek jorên derman pêştir 150 lêre bû û îro bûye 1100 lêreyî û tevî ku ew razî ne ku bi nirxekî giran bikirin li hemî corên derman tune ne. Ji aliyê xwe ve Nisrîn Hemê got ku piştî doktor derman ji bo wê nivîsand lê ew derman li cem dermanfiroşan nebû û serbar kir di dema belavbûna nexweşiya vîrusa korona li bajarê Kobanî bi şêwakî berfireh di heman demê de derman kêm û giran dibe. Welatiyên Kobanê ragihandin ku ji ber nebûna çavdîriyê nirxê derman li her taxekî bi şêwakî ye û her dermanfiroşek bi kêfê xwe nirxê derman ditîne. Ji aliyê xwe ve dermanfiroş Serdar ragihand ku sedema bilindbûna nirxê derman vedigerê ji nebûna piştevaniyê ya ku rejêma Esed ji bo wan dişand. Her wiha bandora bilindbûna nirxê dolar li hember lêreyê Sûrî li ser nirxê derman jê heye û girtina dergehên sînorî bû sedem ku bazirgan kontrolê bi nirxê derman bikin û çend corên sereke li deverên kêm bibe. Her wiha serbar kir ku baştirîn çareserî, çavdîrî û avakirina embareke navendî ta ku karibin kontrolê bi nirxê derman li tevaya Rojavayê Kurdistanê bikin.